Ji doh ve bînerên hêja mijara çapemeniyê ew e serdana Serokê Hikûmeta Veguhêz Ehmed Şerع ji bo Qesra Spî û hevdîtina wî ya li gel Serokê Amerîka Donald Trump e. Berî wê gelek propaganda dihate kirin ku wê ev serdana han çi bi xwe re bîne û çi neyne. Lê piştî ku vegeriya Wezareta Karê Derve ya Hikûmeta Veguhêz ragihand ku di ewê civînê de yek ji mijarên girîng ê ku hatine nîqaşkirin Peymana Dehê Adarê ye û tevlîbûna Hêzên Sûriya Demokratîk di nava artêşa Sûrî de ye. Li tenişta vê yekê ragihand ku danûstandin û awayê lihevkirina bi Îsraîlê re jî di ewê civînê de hatiye nîqaşkirin. Di naveroka daxuyaniyê xwe de behsa hewldanên rakirina cezayên Qeyser jî kir. Piştre Wezareta Xezîneyê ya Amerîkayê ragihand ku cezayên Qeyser tên rawestandin lê bi temamî nehatine rakirin. Li tenişta avan civînan agahî hene ku piştî Ehmed Şera ji Amerîkayê vegere dê hevdîtinek di navbera wan û Bakur û Rojhilatî Sûriyê de were lidarxistin û tê de bêtirî xwe behsa mijara nenavendiyê were kirin û him jî ew nîqaşên ku li Amerîkayê hatine kirin wê di navbera her du şandeyan de were gotûbêjkirin. Piştî bêtirî 50 salî kesek bi navê Serokê Sûriyê diçe Qesra Spî. Lê ne di dergehê fermî re derbas dibe. Ahmed Şera ji hêla Serokê Amerîka Donald Trump ve tê pêşwazîkirin lê ragihandin tune ye. Hurgulî û danûstandinên wê civînê li wir dimînin û encamek berbiçav li ba nabe. Tevî vê jî wer xuya ye ku Hêzên Sûriya Demokratîk di civînê de yek ji mijarên girîng e. Wezareta Derve ya Hikûmeta Veguhêz eşkere kir ku her du aliyan behsa peymana dehê Adarê û girîngiya tevlîbûna Qesedê di nava artêşa Sûriyê de û girêdana peymanekê bi Îsraîlê re gotûbêj kirine. Wezareta Xezîneyê ya Amerîkayê jî ragihand ku heta şeş mehan cezayên Qeyser tên rawestandin lê bi dawî nebûne. Şertê vê biryarê jî rêgirtina li ber Îran û Rûsyayê ye. داعش بسبب سياسات الغلو بسياسات التكفير في Wezîrê Ragihandinê yê Hikûmeta Veguhêz Hemze Mistefa got ku wan hevkariya siyasî ji bo şerê li dijî DAIŞ'ê îmze kiriye û tu têkiliyeke leşkerî pê re tune ye. Ev tê wê wateyê ku di warê şerê terorê de tu guhertin çênebûne û dê careke din Qesedê pêşengtiya wê bike. Berî niha jî Fermandarê Giştî yê Qesedê Mezlûm Ebdî gotibû ku nêzîk wê Şam tevlî vî şerî bibe û ew şertekî rakirina cezayên ji ser Sûriyê ye. Çav li rê ye ku gereke din a hevdîtinan di navbera Şamê û Bakur û Rojhilatê Sûriyê de çêbibe. Koalîsyona Navnetewî ji me re gotin, got me ew me me bi şêwazekî fermî ji dewleta Sûriyê me xwastiye ku tevlî ew ê bin. Ew jî tevlî yanî koalîsyona global a li dijî DAIŞ bin. Û gorî me fehm kirî ku nêzîkbûnekî erênî heye û belkî demeke nêz de gorî me fehm kirî gerek elanekî vî rengî were çêkirin. Wî alî de ji xwe ew jî yek ji şertên ê Rakirinê ceza li ser Sûriyê ev yek ji mijarek esasî ji wê ye. Hevseroka Daîreya Têkiliyên Derve ya Rêveberiya Xweser Îlham Ehmed di roja heştê mehê de ev agahî eşkere kir û got ku dê ji nenavendiyê neyên xwarê. Washington veger hebe wê carekî dî berdewamiya va muzakera wê çêbibe. Em di vir de dixwazin him mafê jinan misoger bikin him jî mafê gelan misoger bikin. Nenavendîbûn ev e ya wek armanceke esasî ye. Di hundirê Sûrî de ger ku istiqrar, ewlehî dixwazin wê demê nenavendîbûn pêwîst e bi rastî bi şêwazekî pêk were. Ji peymana dehê Adarê heta civîna Qesra Spî çend xalên girîng xwe didin ber. Tevlîbûna Hêzên Sûriya Demokratîk, cezayên Qeyser, şerê li dijî DAIŞ'ê û lihevkirina bi Îsraîlê re, wer xuya ye ku hemû jî bi hev ve girêdayî ne.